Çetevên cinayetkarên Serbi rejîma Îranê li Irlandê li ticareta madên hişber de rol hene. Şimos Poland. Lêkolere payê tawanên rekîsnkirî li Irlandê daye zanîn ku hêza bizvenera bingehîn a kaçaka berfîreha kokaînê li deverên kîraxaviyên Irlandê, tawankarên Irlandî ne. Lê li pîştwan tawankaran de, band û çeteyên tawankar û cinayetkarên rekîsnkirî yên Serbî rejîma Îranê ne ku dîgel van bûne şîrîk. Axaftnên Şimos Poland li Rojnameya Jornala Irlandê de hatiye belavkirin. û navbîrî gotiye. Niha bome rohnu eşkere bûye ku gîrupa tawankara kînahanha Irlandê pêvên gelek nêzik digel. Mafyaya Italia bi taybet li devera Napoli û herwîsa kartelên li Peru û Kolombiyayê de hene. û çinayekrên hevalî digel cinayetkarên takîma kînahanha û yên nişteciyê Holandê. Digel çeteyên cinayetkarên Serbî rejîma Îranê li derhek terorkirinin bi fermana rejîma Îranê û herwîsa dijberên rejîmê, hevkar. Herwîsa vî berpirse payê bilind de ewlehiya Irlandê daye zanîn ku gelek belgeyên rohn li derhek hevkariya rejîma Îranê digel takîm û çeteyên tawankar û cinayekar li ber dest hene.